Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. Salatul Mu'min xuşk û birat ezîz ya Şeyh Doktor Seîd bin Elî bin Wehf el-Qehtanî Xwedê Teala rehmê bi me wî û hemî Musulmanan bitin. Kitab Tahare me çendekî behs kir bî ku me bihethê yekî me bihethê duyê me piçekî ser axift enwa'u necasatî ve wucubu tathîrîha ew zewalîha yanî Dê te behsî new'êt necasata kitin ku hinde tiştê heye necis e yê misteqzer e yê pîs e lazim e ew tişte ji leşê mirovî an cilkê mirovî an wî cihî ve bitin ew ê ku mirov nivêjê lê dikitin heta nivêja mirovî ya dirist bitin. Me behs kir xala yekê me bo hesî Bewlul ademî we gaîtuhu haşe tareta zirav û ya stîra mirovî necis e lazim e bête paqijkirinê. Ev e ya yekê. Şinîka ya kiriye elîf û ba û cîm û dal ku tethîru bewlil gulam wel cariye paqijkirina eyb nebitin tareta zirav an em dijnê mîza biçîkê yê biçîk wextî şîrî dixutin Berî xwarinê bixutin, heker biçî kurik bitin ku heker mîste erdekî ve an mirovî ve tu hindek ava av reşînkê dê lêkî. Heke ji xwe kiçik bitin, kiçika biçîk hêşta xwarin nexwarî dê ew erdeyê te şîştin, lazim e bi avê bête şîştinê. Yanî ferqiya di navbeyna kiçikê kurikî de hey. Ya duê tethîru ne'lî, haşa binê ne'ala mirovek ya pîs bi tiştekê necis pê ve, lazim e tu bişûy an ji axê ve dî, axê pisî ku binê wê paqij bitin. Eger êkî vî ya meselen çolekê li erdekê nivêja xwe bigitin pêlava neal ve hingî dirist e. Bi şertekekê binê neala wî an pêlava ya paqij bitin. Ya siyê tethîru zeylî thewbîl mer'etî dehmena jinkê eke ya dirêj bitin teban vê cilkê ji jinkê dirêj bitin. Eger dirêj bî û kete di erdekî necis de, cokekê de, erdekî de dê şotin bi avê. Yan jî wextê çi de ser axeka paqij hema ew axa paqij dê wî cilkî paqij kitin. Axa paqij wextî cinikê ser de çitin dê bite paqijî bo cilkê wî. Ya dal û domayekê tethîrul erdî wel firaş erdê eger tiştekî necis lê bitin lazim e ew tişte rabitin. Yanî tu rakî yan jî keke eyb nebit mîzek tiştekî wisa bitin axe meselen tu dê avê lêkî ku ev axa henê avê avê pîsatiyê mêjitin hingî ew erdê henê dê paqij û bijîn bitin. Taybetê ki av te lê kir piştingê hewayî lê da an jî ki hetavê lê da ew paqij bî. Xala duê gotî demul heydî eyb nebitin heker jinik kete di bênivêjiyê de Ev xwîna henê bête şiştinê û paqijkirinê û ew cilke jî bête paqijkirinê û şiştinê. Yesî me behs kir, Wulûxu el-kelbî fîl îna, haşa ker say sa naçe bitin heram e li mal ve bête xudankirinê. Eger hate xudankirinê jik, eger hate xudankirinê jik bo heresiyê bit, şivaniyê bit, nêçîrê bit meselen eve dirist in. Ew jî ne li nav dest û pê di mal de dê xudankî ji derve meselen. Eger welê hat ku say devê xwe kira amanekê ev amanê mirov zadî tê de dixutin, avê tê de vedixutin û teviya vî amanî îstîmal kê eve lazim e ev amane bête şîştinê heft cara, êk ji wan carêt ewilî meselen ax sor kê an bi axê bête şîştinê. Eddem el-mesfûh we lehmul xinzîrî wel meytetî. Yanî ev xwîna ji ber heywanî çitin wextê tu heywanî meselen em bêjîn ser jê dikî dibêjinê mesfûh xwîna ji ber çûyî ew ya heram e necis e naçe bit êk vexwitin êk bêj dibû îlacî ye hingî heram e xwîneka fasid e ya pîs e û lehmul xinzîr goştê berazî jî heram e naçe bitin Ne însan bixutin ne însan et wî amanî de ew xanê tê de dixutin îstîmal kitin. Heta ger tu mecbûr bî amanekî ji malekê bînî fila bin meselen mecbûr bî yanî lazim e ew amane berî hingî bête şîştinê şinîka tu heker tu mecbûr bî dê xarinê tê de lênî. Wel meyteh Tiştê mirar ew jikî necis e naçe bit mirov bixutin yan jik îstîmal kitin. Li qewlihi teala Qul la ecidu fî ma uhiye ileyye muharremen ala ta'imin yat'amuhu illa en yekune meyteten ew demen mesfuhan ew lehme xinzîrin feinnehu ricsun ew fisqen uhille li gayrillahi bihi. Yanî to ey pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje xelkî Ez nabînim ku heramiyek tê de hebitin an. Herecek tê de hebitin. Ew xwarina ez dixwim ji xeyrî van new'et xwarinê ku ew heram in. Eger ne xeyrî wan helal in. Yek ji wan a gotî xwarina meytî ew heywanê tê te yanî miritin bê ku tu ser cê kî ji xeyrî kulî û em bêjinê kulî û masî masî û ew tiştê behrî ew helal in nayêne sercîkirinê hema wextê tu dî ne derê bi xwe dimiritin hingî helal e. Bijnê kulî û masî. Meyteten ew deh ew deme mesfûhen xwîneka ji ber çûyî meselan êk heywanekî vekujtin ew xwînet bijnê mesfûh ya ji ber çûyî ew ji ya fasid e heram e ew lehme xinzîrîn yan ji goştê berazî feinnehu rîcisûn ev hemî rîcis e û pîsatî ye ew fîsqen uhille li xeyrîllahî bih yan ji heywanek bête sercîkirinê bo xeyrî Xwedê navê xeyrî Xwedê ser bête înanê Bo darekî, berekî, bo hey, bo, bo em bêjîn bo şeytanekî, bo sahirekî yan ser qebrekî hingê vehmî heram nayêne xwarinê. Ve cildul meytetî elletî yu'kelu lehmuha fî heyatîha ba'de zekatîha yutahharu bid-dibagî yanî cildê heywanî eger heywan hate kuştinê yanî vekuştinê Ev cildê henê eger hate dîbax kirinê, dîbax hate gemare kirinê. Marûf e, vê gavê madeyê kîmyayî bi kar tîne. Heke berî kê ev cildê heywanî meselen êkî pazekî ser cê kir, cildê pazî an yê çêlê an yê hêştirê ev heywanê tête xwarin, da çêlêkin cildê wî da hindek hindek xwê lê dikin yan jî tîvilkê tinara lê didan baş û da deyne ser Ristekê an ser dîwarekê heta heta vê lê da ba piştîngê da rabin la û şûn û paqij kin da îstîmal kin kar înin bo wekî meşka wekî meselen wekî em bêjîn bo jajê îstîmal kirin yan jî bo mûxela û gelek tişta îstîmal kirin. Kema qale sallallahu aleyhi ve selleme îze dubîxel îhabu feqed tahur yanî eger îhab Ew cildî hêjta nehatiye devixkirinî, gemarekirinî. Eger hate gemarekirinî û devixkirinî hingê paqij bî. Ema meytetul ceradî we semekî feqed caa enhu sallallahu aleyhi ve selleme yanî nisbet cerad behsî kulî ye. Eger êkî viya kulîya bixutin heram nîne bes eger dilê wî neçe tê naxutin. Yanî hinekê te heye mesela dibêjin ez hej filan tiştî nakim. Wextê tu hejê nekî ne mana wê heram e. Mesela êkî heye hej seropêya nakitin. Êkî heye hej goştê masî nakitin. Êkî heye hej xal xalkê mêdakê nakitin. Ev hemî helal in. Bes ne mana wê heram e. E. Vêce cerat kulî jik ye teyn dixwin zehfê teyn dixwin bes nik me naxwin zî bi zî me nîne li vara. We semek masî jik û ew tiştê muteeleq bi masî ve mesela masî ye, extebot e, ga masiyet mezin in. Meselen seretan li behr e, ka çi dibêjinê heta ulema dibêjin behsî seyê avî û berazê avî ev hemî helal in, heram nîne. Heta nika behsî meselen tîmsahî kirî. Yekê wekî alim Selîm el Hilalî Xwedê jê razî bitin behs dikirin bijît ew jiş yanî boçî pitriya heywanê behrî helal e çikî yê di behrê de. Ji ber hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin Et-tahuru ma'uhu el-hillu meytetuhu yanî behr avayê paqij e û meytê wê mirarê wê jî helal e. Ji ber hindê pişklekî am ew heywanê pitiriya heyata xwe di avê de dijîtin dibêjin helal e bête xwarin. Xeyrî beqê beq tê nevitin çikî hedîseke xas ya hatî ku mirovekî got ya Resûlê Xwedê ez dê bixwe kime yanî beqê îstîmal kim kar înim bo dermanî Pêxemberî nehî kir got nayête kuştinê. E. Vêce gotî, El cerad we semek ev herduk meyte ne, mirar in, bes têne xwarin. Feqed caa anhu sallallahu aleyhi ve selleme uhillet lena meytetani we demani. Xwedê Teala bo me du meyte, mirar yêt helal kirîn û du xwîn jik yêt helal kirîn. Ku xwîn heram e, bes du xwîn têne bin. Emma el meytetanu gotî fel hutu wel ceradu. Hindî her du meyte ne, mirar in, ew ê neyêne sercêkirinê. Gotî hîte an gamas ye, heywanê behrî, û wel cerad behsî kulî ye. Û emma demanî fel kebîdu we tîhalu. Emma dem ku di esil de xwîn e, bes ye cemidî, behsî xalxalkê û mêlakê wan tişta dikitin. Mêlak û xalxalk ku her du eslê xwe de xwîn in besî cemidîn helal in bo xwarinê. Ya pêncî el wedyu el wedî ji avêt necis e bes tu serê xwe bo naşûy. Ma'un ebyadun thexînun ev ava henê aveka em bijin ya ya wekî şîrî ye. Ya tîr e ya spî ye derkevitin eyb nebitin hindek care berî mîstinê an piştî mîstinê. Ve yutahhiru bi ghesli el-zekerî thumme el-wudu dê çawa paqij bitin hema dê eyb nebitin tareta xwe şûy yanî cihê taretê dê şûy cihê eyb nebitin cihê mîstinê wan erde û dê destnivêja xwe şûy. Ve îza asabe el-beden Bedene minhu şey'un ghusile eger ev madde henê kete bi cilkê yekî ve meselen ewê erdî bi tinê dê şot yanî ne hewceyê serşîştinê ye. El medhyu medhî ve huve ma'un ebyadun lezîcun yexrucu inde tefkîrî fîl cîma'î ew inde el mula'ebetî yanî medhî ew ava nîseke ya zelal e. Eyb nebitin ew ave ye ku însan hizra xwe tiştekî de bikitin, teswîrekî, tiştekî bibînitin yan jî mesela jin û mêr in le'b û yariya bikin gelek ev ava henê tête xarê ya nîsek e ya zelal e wekî gilîzî ye. Subhanallah ev ava henê rêxweşkirine bo madê menî. Ev madê henî yê menî ku ew berîngî derdikevitin da madê menî derkevitin bi silametî. Ew jî teban yê necis e bes tu serê xwe naşûy, medî, tinê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya gotî felyexsil zekerehu we mezakirahu eyb nebitin bilanê aletê xwe û herduk hêkêt xwe bişûtin eyb nebitin yanî ewretê xwe bişûtin wel yetewedda wuduehu lissala bila destnivêja xwe bişûtin. Eger ev madde hene ji dîsa va ma bi cilkê yekî ve meselen tevanîkê yekî ve hingê dê wî erdî bi tinê şûtin. El menîyu menîjik ji maddêt paqij e eslê xwe bes lazim e mirov serê xwe bişût. Menî însan eger balix bî kamil bî memaresa cinsî Ev ava enê tête xarê ku şehwet bilind bitin û ev ava pêl derdikevitin yan jî ki adel cins adel serrî eyb nebitin destî ew jî ya baş nîne hindî cihên xwe jê parêzin baştir e yan jî ki eyb nebitin însan çû nivîna jinka xwe yan jî xewê meselen xewê de cenabet ket ev e hingî lazim e serê xwe bişûtin ve huwe ma yexrucu defqen bilezze ve yucebu el ghusl ve huwe tahirun ala sahih xilafetê dehî bes Ya dirist ulema dibêjin ya tahir ev madde henê bes lazim e tu serê xwe bişûyî wextî kete bi leşê yekî van leşê yekî derket eyb nebitin. Wekî pêxemberî sallallahu aleyhi ve alîhi ve selleme gotî. Dêka Ayşe radiyallahu anha dibêjit inne Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme kane yagsilul meniyye thumme yexrucu ila salati fi zalike thewb ve ene anzuru ila etheril gusli minhu. An fîhî. Yanî Resûlê Xwedê serê xwe şîşt û şert nîne tu cilkê xwe nekiye ber xwe. Eger cilkê xwe bikiye ber xwe nefsî cilka ji eger ew made pê ve hebitin tu dê wî erdî paqij kî bi avê meselen û dikiye ber xwe. Heker şil bitin dê wî erdî paqij kî bi avê. Eger ji xwe hişk bitin dê ema baş meselen perxînî ku ew made jê ve bitin û te heq heyî cilkê xwe bikiye ber xwe nefsî wan cilke. Ema serşîştinê lazim e serşîştin bo hebitin. Yanî Nivêj nayê kirinê însanê bi cenabet bitin. Însanê bi cenabet bitin. Ev e hindek ji wan xala bîn. Eke Xwedê hez kitin dê timametî dîne xalêt bêtin înşaallahu teala.